Her ku hilbijartinin hafte Haziran nezik dibin merakal hemberi encamın hilbijartinin jî ev qazedetir dibe. Xalek heye ku ji encama zedetir tê merak kirin. Ev jî qedera pêvajoya aştî û çareseriyê. Di provagandayên hilbijartinê de pêvajoya aştiyê yek ji xalên sereke ya AK Partiye ye. Li gorî rayedarên vê partiyê ger AK Parti nikaribe bi serê xwe hikûmeteke bihêz pêk bîne, wê çaxê de pêvajoya aştiyê jî ber bi nediyariyê ve biçe. Lê hin aktivîst û akademisyen bereva jî AK Partiye difikirin. Toplumda böyle bir kararlaşma Li gorî baweriya min AK Parti qels bibe û HDP jî bike ve parlamentoyê dê hin baştir bibe. Lewre AK Parti neçare hesabakê masiyên xwe bike û zimanê xwe helwesta xwe serarast bike. Eger AK Parti nebe desilat û hikûmeta koalîsyonê çê bibe û MHP jî şîrîkê vê koalîsyonê bibe, dîsa jî dê pêvajoya çareseriyê bimeşe. Êdî ti hêz nikare vê pêvajoyê xirab bike. Lewre ev pêvajo ji aliyê xelkê ve hatiye qebûl kirin. Nehatina cenazeyên gerîla, leşker û polîsan xelkê zêdetir bi vê pêvajoyê ve girê daye. yollar açar ya da Türkiye'den bir liderin bu sürecin içerisinde Digel ku hevserokê HDP Selahattin Demirtaş dibêje ew ji benda sedî dayê derbas nekin qiyamet ranabe jî tirs û fikara gelek derdoran ew e ku HDP ji bendê derbas nebe ku çe û kolan tev li hev bibin. Bi vî avayî pêvajoya aştiyê jî dê ji holê rabe. Lê hin çavdêrên siyasî jî dibêjin ger AK Parti nebe desilatdar pêvajo namîne. HDP barajı aşarsa AK Parti iktidarda. Eger AK Parti bi serê xwe bibe desthilat û HDP jî bendê derbas bike, ev pêvajo dê heta dawiyê bimeşe. Lê ger AK Parti nikaribe bi serê xwe bibe desthilat, an jî desthilatiyeke qels be, ev pêvajo dê ji holê rabe. Partiyên din CHP û MHP tucaran xwe naxin bi nevîbarî û dê vê pêvajoyê nehêrin. Hilbijartinên hafte Haziranê ji bo pêvajoya aştiyê weke mîladek tê dîtin. Îcar teşeya erênî yan jî neyînî ya vê mîladê dê encamên hilbijartinê diyar bike. Li gorî AK Parti qedera pêvajoya çareseriyê bi hikûmeteke bihêz ve girêdayî. Lê li gorî HDP jî bi nûnertiyeke baş a partiya wan ve girêdayî. Qedera HDP jî ya AK Partiye jî bi dengê xelkê ve girêdayî. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.